Çalakvanê siyasî Şêro Sivik bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamoste Şêro dembaş, beriya hemû tiştekî dixwazim ev siyaseta ku qesede li navçeyê di bin kontrola xwe de bi cî dike li ser xelkê, disepêne li ser xelkê ew jî bikaranîna weke mertalên sivîl, weke mertalan çi şirove jê re tê kirin? Kak Zinar dikare pirsa xwe dubare bike dengê te kêm tê. Baş, mamoste Şêro, ez dixwazim siyaseta ku qesede li navçeyên bin kontrola xwe de disepênê bi cî dike ku ew jî ew e, bikaranîna sivîlan weke mertal çi şirove jê re tê kirin. Qesede bi vê siyasetê dixwaze deverê bigihêne çi astekê, sivîlan tûşî çi core karesatekê bike. Belê kak Zinar silav ji bo te û temaşevanê Arkê. Gelek spas. Bi rastî pirse gelekî giring e. Evana em bînin em dîroka wan vegerînin ji roja ku Xwedê ew dane mirov, însan, Kurd ji wan re bûne wek yanî dirû beşerî ye. Tiştê ku ew dikin yanî mebesta wan jê çi ye ku aneka mirovê me dikin wek dirû beşerî ye ji xwe re wê herin Ez bawer im berî ana jî li ser arkê we isbat kir ku li aliyê Dêrikê mirovên li rasterî yanî raserî gundên Kurda mûşek berdidan aliyên Tirkan û direviyan. Her wiha îro jî li aliyê Zerganê û li aliyê Tiltemirê, li aliyê Eyn Îsa bi belgeh xelkên ku di nav wan de bûn bi wan re şer dikirin. Ji min bi xwe re gotine ino Apo wela em em dirin rastî gundan û em berdidin moşekan û sarûxan û em direvin em wan re bi xwe re ne yanî. Û ew bi xwe dibêje dibê dibê Apo gelek şevan dijî em diçûn diketin nav komê çetan de me me bombe çêdikirin. Piştî ku bombek di wana teqiya îja wana jî bi mûşekan êrîşî ser gundan dikirin û bajarokê ê Kurdistanê a Kurdistana Sûriyê dikirin. Avaya tê watê ku miletê Kurd jêr ne giring e, divê tenê bitirse, divê tenê bireve ji wan deverê ku tê armanckirin. Belkî yek jê armanc ji ji wan valakirina wan de ra têkeve bir mûşekê Tirka û murtezeqê Tirka de, belkî yek jê inu Tirk bêjin dinyayê ya bêjin Amerîka, Rûsya berê xelk li vir tune ne, berê Qesedê û Apoçiya û pkk Xelk ji vê dekê koçber kirine berê ev deverana û ev gundana vala ne. Belê. Belkî mebest jê ev be. Kerem bike. Başa mamosta Şêro eger em bên yanî ev weke sivîl ku çekdarê xwe di nava de diveşêrin û bi kar tên. Lê dema ku diçin ser cihê olî weke mizgeft, xanî, kenîse em bêjin va weke baregehê avêtina mûşekan weke ku ew dibêjin esas amade kirine. Lê di rastî de te bi xwe jî amaje pê kir tên li ser sinûr têne nava gund mûşekan arasteyê aliyê wa grûpê çekdar û aliyê Tirkiye dikin ta ku Ew navçe bi yekcarî were topbarankirin. Yanî niha di vir de pêwîst e çi were kirin ango xelkê me bi çi rengî hişyar be heta ku rê rêgiriyê ango sinûrekî ji qesedare deynê ku wa dike wa bi kar têne heta vê astehan wa didê kuştin. Belê mamoste spasiya te dikim ser vê pirsê lê pirsek giring e û a çareseriyê ya pirsa an. Lê mexabin ka wê kî wê kî karibe serê xwe hilbiyanî. Wê kî karibe dengê xwe hildê. Berî çend rojan e di hundirê unîversîtê bê çî navê wê kirine camîa di hundirê Kobanê de xortekî kurd gotî yanî ev tiştê dibê ne nerazîbûna xwe dide. Xelk teqrîra pê dinivisînin û ew xelkê hanê tên esayîşê wan wî ji hundirê camîa wî wî ji camîa wî hundirê sehel dikin piştî sê roja vîdyokê derdixe lêborîna xwe ji qereyelan dixwaze bê qey lêborîna xwe ji xudanê mezin dixwaze. Wîna îhanet kin. Yanî ev ev li ser asta ku yek axivî talibekî wê kî biaxive. Yanî divê milet hemû helwesta xwe bide, dengê xwe bide ino ev tişt nayê qebûlkirin. Yek ji wana ma Kobanê di metirsiyê de yê em dirin xwepêşandana lê dikin. Eyn Îsa di metirsiyê de yê em xwepêşandana lê dikin. Minbicê wilo deverên yanî çi devera ku gi xeterî û metirsî ser hebe evana dirin xwepêşandana tê dikin bi sûretê Ocalan û weyneyê aleyên Pkk û ew ecele li tirka dikin ino heya vir bes yanî em nema karin divê hûn ecele bikin van dera. Ew kesana kî ne? Gelek gelek kak Zinar gelek ji wan kesên nivîskar, museqef ser televîzyona derdikevin hevalê wan bi xwe ne gotin ev karê ku îro li li Kobanê dibe û ev xwepêşandanana û li van devera ev giş ê emîl û mîtê tirkan di nav me de ne. Yanî em ketine hemberî di kevira de yan jî di agira de. Her du jî ji Tirkiyê tên. Berê partîk ji Tirkiyê hatî ketî ser zikê me û Tirkiyê ji tê bera du wê partiya xwe didê. Kerem bik mamoste. Mamoste yanî pirsek di vir de heye li gorî ku bi bûre navê Tora Şopandina Sûriyan bo Mafên Mirovan dibêje PD ango qesede bi vê kiryara xwe heyasayên navdewletî binpê dike û daxwaz ji civaka navdewletî û aliyên peywendîdar kir ku helwêsteke cidî bidin. Yanî di vir de aliyên navdewletî çi ji we tê xwestin? Belê mamoste spas ji bo pirsa te. Mamoste aliyên navdewletî çi ji wan tê xwestin? Aliyên navdewletî berê min gotî berjewendiyê xwe bêtir bi kar tînin û berê belkî min ser ekranê we jî gotibe yanî aliyên navdewletî gelekî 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 ji van kesan çêtir in mamoste yanî ji wan bêtir wek dibêje aramiyê ji me dixwazin dixwazin em bijîn lê ev kesana Bêdemîr in, bê bêwijdan in, aliyê navdewletî jî bê bêçare dikin. Yanî aneka tiştê ku gi ana kirine mamoste li li Kobanê û li wan deveran li ser elama tirkî gelekî bi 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 Emerîkiyan re yanî guftûgoyan dikin, Emerîkî ketine dikevin bin ehracê dibê rast e dibê wela wek hûn dibêjin Evana erhabîn û li ser wî sînorî û hatine û xwe em em metirsiya Tirkiyê û em yanî zirûfê Tirkiyê em bi we yanî wek dibêjê em em di nav re bi teqdîr digirin vî wecehê hanê û em dixwazin alî Tirkan bikin di vê mesela hanê de. Yanî na mile yanî ev kesên navnetewî miletên navnetewî ya dewletên navnetewî Tiştekî ji destê wana nayê ku ge em mala xwe xera dikin yan jî evana berê ser zikê me de ne em dikin nakin bi zorê ji ber hinek din jî mamoste bin ne ne bi tena xwe vî karî hanê dikin hinek li pişta wan hene Îran li pişta wan e dewleta Tirkiyê bi xwe li pişta wan e yanî ew bi xwe emela û mîtê tirka gor gor nivîskarê wan xeyo ne li gor me yanî ewana bi xwe emela û mîtê tirkan e di van devera de karin serîn mezin di nav wan de hene. Hinekî ku nexwazin vî karî jî bikin nikarin li ber wana biaxivin. Ewana dewletên navnetewî ihrac dikin û bi dewleta Tirkiyê re karmend in û bi dewleta Tirkiyê re kar dikin û dewleta Tirkiyê ecele bik va em bêtir yanî em em heceta dixin destê te de bahana dixin destê te de divê tu ecele bike. Heger tu karibî derfetê bide em bên ser tesrîha Qereyelan yan jî tê pirs bike ser Qereyelan çi gotiye yan çi tiştê. Mijar mijar li ser wê daxuyaniya Rêxistinan ku şopandine binpêkirinan bûye Sûrî bo mafê mirovan em ji çarçoveyê naderkevin. Gelek spas ji wê mamoste Şêro. Belê mamoste a dawî min dixwest ez bêjim. Belê kerem ka. Belê kerem ka mamoste. Bi deqekê de. Yanî berî ana Mezlûm Ebdî bi xwe 2019 de ez bawer im di yekê meha hefta de yanî Temûzê de bi wan dera de bû tewqî'ek kirî bi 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 navnetewî re li Cinêfan da min kwî derê Avana bê a dawî ne yanî îhtîramê ne ji qerarê xwe re digirin, ne ji biryarê xwe re digirin û ne ji biryarê navnetewî re digirin û ne ji miletê xwe yî sivîlî feqîrî belengaz digirin. Avana tenê dixwazin me îhane bikin û me koçber bikin û em tenê di muxeyemata û tenê li çola jiyan bikin û tenê em bibin wek li ber destê wan wek wek yanî hema zaroka em ji wan re çêkin û zarokê me birevînin. Evana tenê îhtîramê ti carî ji ne ji gotina xwe re û ne rêzê ne ji miletê xwe re û ne ji ti kesê digirin. Gelek spas ji bo çalakvanê siyasî Şêro Sibûk ku tu min re bûyî. Gelek spas.